Piştî heft rojan ji Filma Fîstîvala Duhoka Nîvdewletî derbas bûn, evroke roja heştem e ku roja Dimahîkê ye. Evro demijmêr pêncî êvarî dê pêşwazî li mêvanên fîstîvalê hête kirin. Ew taybetî ew filmên pişikdar nav kompetîşnê de li ser ferşê sor bo mawê yek demijmêr hemî mêvanên me dê li ser ferşê sor re derbas bin û piştî hingê di nava holê de dê demijmêr şeşî êvarî rêwresm dest pê kin ku çendîn birge hatine amadekirin ku dê xelat êne ragihandin. Ji wan jî xelatê baştirîn film yê dirêj kurdî û biyanî, dîsan baştirîn kurte film, dîsan baştirîn dokumentarî, digel xelatê Fibrişkî rexnegirên cîhanî, dîsan ev sale xelatê Gotê jî heye, Peymangeha Gotê. Digel hindê jî birgeka hunerî ya heye ku dê ji layê Tîpa Ribatî Hunerê Melî ve te pêşkêşkirin ser stêcê ahengê. Digel vê çendê daxwaz jî ji xelkê xwe yê xweştivî dikin, demê seredana me dikin bên pişikdarî klozînka fîstîvalê dibin. Rênmayên xweparêziyê dirisî cêbecê kin, maska li ber xwe bikin, dîsan li xwe li jêkdî bikin, bi hûn dê em hemî parastî bin, ev rû kevin.